Bir devlet em dizanin ki hebuna xwe ser dijminatiya Kurda darxistiye. Ceza dide, koş dike, dikuje, katliama dimeşine û gelê me jî em dibêjin li başûr Kurdistanekî azad heye, li başûr Kurdistana me ye û em jî diçin wêrê em dibêjin em li wir em ê werin parastin. Lêbelê vê demê dawî em dibînin ki li wir jî em nikanin werin parastin. Vê jî tiştekî nîşanê me dide, eğer îro ji bona gelê Kurd yekîtî ew ê pêk nayînin, çêrîkatî pêk tînin. Vê katliam orta hewlerê pêk hat. Vê katliam bin ewlehiya reveberiya herêmê pêk hat. Ji bona wê hetan îro jî eğer bêdengî sekinine jî em ji vir kanû dibêjin ki mîna gelê Bakur em dibêjin acaba hûn şerîkê vê katliamê ne? Vê roja heval deniz hat qetilkirin li Kurdistana Bakur û li Tirkiyeyê hemberî vên polîtîkayê ew ên yekîtî naxwazin meş hebûn vê rojê heval deniz hat qetilkirin. Vê em mîna tesadüfekî nabînin. Eğer gotin nebêjin ew jî bibêjin ki şêrîkatiya wan e û ew jî pîçiya wan jî heye. Wezareta Derwayê Devleta Tirkiye çi qas tekiliyê xwe bi wan re datîne qetliyam pêk tînin. Çi qas bi wan re hevdîtin têkirin alozî çêdibe. Çi qas bi wan re hevdîtin têkirin li Bakura Kurdistanê û li Tirkiyeyê êrîş pêk tê. Lazim e ki reveberiya herêma Kurdistanê ji bona va qetliyama heval deniz û qetliyamê îro hetan îro pêk hatine lêkolîn bibike û gotinekî bibêje.